روج باش دیسا bi çîroka pindek Kurdî re Kurd dibêjin xweha heft bira paşî şandin ber kerê. Çîroka wê çi ye? Çîroka vê pindê çi ye? Tê gotin got heft bira hebûn, xwehek wan bi tenê hebû, ev bira bêkêr bûn. Kerek wan hebû dişandin pirêzê wek her kes ji me zanî di havînê de kera xwe dibin pirêzê ji bo biçêre îja dibin û nîv roj yan êvarî jî wê vedigihînin ji bo xatirê nîvrê wê vedigihînin ji bo avê ve xwe û dîsayê bibin, êvarî wê vedigihînin ji bo bimînin li malê. Ji wan heft bira yek ji wan hêz nedikir her kerê bîne, xweha xwe şandin ber kerê. Xweha wan jî ji xwe neçar bû çû ber kerê. Bi rê de divêk pirêze dûrî gund be. Bi rê de yekî dîn xweha wan dît, êrîşê xweha wan kir û tiştê ne baş pê kir bi ziyayê. Keç nemakarî bû berxwedana xwe bike, ji xwe ji dest ket, ji hêz ket. Çi got? Got erê erê xwe heft bira paşî şandin ber kerê. Yan wateya wê çi ye? Gibirayê wê bêkêr bûn wek tê gotin pirxwediyê bêxwedî ye. Xwedî pir in lê bêkêr in. Me re kar vê pindê li gelek de verabêje ne tenê gava ev bûyer çê bibe, bûyer nîdin jî, çil ser malbatê, çil ser civakê, çil ser netewê. Gava gelek kes hebin ew kesana bêkêr bin ji xwe mafê wan dire û işkence û tehdê li mafê wan tê. Keçê gava ev tişt got ji êşa dilê xwe wilo çawa heft birê wê hene û neçûn kera wan nanîn, wê bir û ev tişt bi serê wê dihat. Bi hêvî me hûn mebesta vê pendê xweşik nas bikin û spas ji we re.